Temaşevan û guhdarên hêja anha me nexşeya bajarê Helebê nîşanî we bidin nexşeya şer. Bajarê Helebê ev demeke di bin bordûman û topbarana firoke û herwiha artêşa Sûrî û Rûsî de ye. Bajarê Helebê bûye rojeva ragihandinê li ser asta herêmî û navdewletî. Sedema vê yekê jî ew e ku ev bajar di rewşeke pir xirab de derbas dibe ji şer û pevçûnan. Destpêkê de Heleb li ser sê aliyan de dabeş dibe. Dabeşbûna yekê jî taxên rojhilatê Helebê ku tê de diyar dibe ev tax di bin kontrola hêzên opozisyona Sûriyê de çi ji taxên Eyn Tel, her wiha Heyderiyê, her wiha Mesakin Henano û Cebil Bedir û taxa Şear ku ji aliyê çekdarên opozisyona Sûriyê ve ev tax hatine kontrolkirin yê bajarê Helebê û hewl dide ku ji aliyê yanî ev ev bajarê hanê di rojavayê Helebê de ne hewl dide hikûmeta Sûriyê ji wî alî ve bê derbasî nava van taxan bibe heta ku xwe bigihêne Şear û ji wir ve ji aliyê din ve yê bajarê Helebê êrişî vê navçeyê bike a di bin destê opozisyona Sûriyê de. Ev wek ku diyar e ev taxên han yên sereke ne di di rojên derbasbûyî de ku şerekî giran di nava van taxan de rû dide bi taybetî Hulik û Şear her wiha mesakên Henano ku bi 5000 şiqeyî tên naskirin. Ev ji aliyekî ve ji aliyekî din ve Yekîneyên parastina gel heye ku ew bi xwe jî hin taxên bajarê Helebê li bakurê Helebê di bin destê wan de ew jî taxa Şêx Meqsûd, Bostan li Başa her wiha Hulik û Şêx Faris û Şêx Xidir ew jî ketine bin destê YPG'ê de. Ev xelkên ku koçber dibin ji nava wan aliyên ku di bin destê opozisyona Sûriyê de berê xwe didina nav van taxên wek taxa Hulik herwiha Şêx Meqsûd koçberî vir dibin herwiha Bostan Paşe jî ku di destê opozisyonê de bûn lê di van rojên derbasbûyî de ketine destê YPG'ê de ku ew jî bi hemahengî bû. Herwiha aliyê siyê ku em ê behsê bikin ku aliyê opozisyonê ye, hêzên opozisyonê ji sala 2012 ve çend taxên Rojhilatê Helebê kontrol kirine û niha ew hewl dide ku van taxan ji dest nede. Piştî ku artêşa Sûriyê dest bi operasyoneke berfireh kir ji bo kontrolkirina taxên Rojhilatê Helebê ji wan jî taxên Saxûr, Terîq, Terîq el Bab, herwiha Şear û Miyeser, Cezmatî û Mercê û Salihiyê eger em di vê grafîkê de bibînin her wek ku diyar e ev taxên hanê di Rojhilatê Helebê de di bin destê hêzên opozisyona Sûriyê de Saxûr, Cebel Bedir, Şear, Terîq el Bab, her wiha Sukerî, Salihîn, Merc, Miyeser, Cezmatî ev alî tev di bin kontrola hêzên opozisyona Sûriyê de ne, her wiha ya herî girîng jî ji bo opozisyona Sûriyê û her wiha hêzên hikûmeta Sûriyê ew e ku balafirgeha Helebê ya navdewletî li vî alî dikeve, her wiha ew jî taxa Saxûr di bin taxa Saxûrê de jî navbirekî eger bê kontrolkirin taxa Saxûr ji aliyê hêzên hikûmeta Sûriyê ve wê bibe Yanî aliyê dawiyê di navbera her du hêzan de aniha şerê ku dirûst dibe taxa Saxur wek mefsel e di navbera hêzên hikûmetê de û hêzên opozisyona Sûriyê. Herwiha şer û pevçûnên giran li taxên Terîq El Bab û Şear li kêleka Cebel Bedro û Saxur ku bi gotina medyaya Sûrî her du tax jî di van 48 demjimêrên derbasbûyî de bi temamî hatine kontrolkirin ji aliyê hêzên hikûmeta Sûriyê ve lê heta vê gavê jî ev yek nehatiye piştrastkirin. Em berê xwe bidine sedema rewşa zehmet a koçberiyê ji taxên Rojhilatê Helebê berdewam e bi sedema yanî rewşa zehmet koçberî berdewam e bi gotina rêxistinên nêvnetewî derbarê koçberbûna xelkê nava bajarê Helebê ber bi aliyên din ew cihên ku anha xelkê Helebê jê koçber dibin ew cihên ku di bin destê opozisyonê de ne û berê xwe didine aliyên din yên hêzên hikûmetê herwiha hêzên parastina gel. Li gor li gor em bêjin gotina rêxistinên navdewletî bêhtir ji 250 welatî ji van di van taxan de hebûn yên vî alî lê bi sedema rewşa xirab xelkê dest bi koçberbûnê kiriye. Li gorî zanyariyên nû ji Helebê di 24 demjimêrên derbasbûyî de 50 koçber ji taxên Bustanil. Paşa her wiha Hulik û Şêx Faris berê xwe dane aliyên ewle û gihane taxa Şêx Meqsûd a Kurdan. Di nav wan de jî zarok û nexweş hene. Her wek ku di vîdeoyan de diyar bû çawa digihane nav hêzên parastina gel YPG ku di wê taxê de ne piştî ku li hevhatinekê ew tax ketine bin destê wan de. Em bên ser hejmara koçberan ku di sê rojên derbasbûyî de berê xwe dane nava Şêx Meqsûd. Li gorî zanyariyan jî nêzîkî 6000 heta 7000 kesî koçber bûne ji nava wan cihan. Bi giştî rewşa bajarê Helebê bi vî awayî ye.